Êvara bixêr, hûn xêr hatin. Min xwedî xwe şikir dike, min evî xwedî xwe bilind kir, me îbadeta û tesbîha ji xwedî xwe re kir. Lê niha xwedî me dixwaze ku tirkê bide me, xwedî me dixwaze em hatin ke em boş nerin. Em hatin em ji gotinê xwe da tije bibin û Rîsaleyê Xudan ji me re hirû bi edwanê mehebbe la tatlub ma li nefsî ye. Hezkirin tiştî ji xwe re naxwaze. Bel tiştî ji însanî em jê hez dikin, em bi razîlikeyê wî û em ji wî re biqerzînin. Amîn xwe birakê min. El mehebbe la tatlub ma li nefsîha. Em zanin hezkirinê alem ji me re li ser erdê wek em dibînin, alem ji me hez dike, em ji alemê hez dikin, lê lakin hezkirinê me û hezkirinê alemê ji me re digihîne bi nixtakê em pê difikirin ya hezkirin meslehet e, ya hezkirinê xwe xeyetek jê heye, lano Ger însan hene ku wed'ê xwe rind bê, têsekê alem kî jê hez dike, welakin lê wed'ê xwe şikî, ket bin dest, têsekê kî jê dûr dikeve. Pir însan hene û pir zirûf derbas di nav me re imkin hûn zanin di nav mujtemeyê me ê Efrîn de ekter çî em dibînin. Ino hinek bi dergîstîne, bi tiştek tê serî dergîstê gende, ew medê wed'ê xwe medî dişkê, ew qeza di me re çêdibe, dergîstê gende dibe nextê rizkin dibe. Ez ya xwe ji wî çêker bim. Xelas. Min va heke çi heyetî xwe bi vê re derbas kim. Ez kê heyetî xwe di bin feqarê bî lewzir de derbas kim. Ez kê heyetî xwe bi xweyî şeler re derbas kim. Û xelk jî hene li çi tê serî bi fedî girte. Ew mirî girte fe heyetî xwe derbasê kê vê re lew bike kom bike ez tevê di nav ciya de bê. Ev tişta me re derbas dibe. Lekin hezkirinê Xudan ji me re xiyan dike. Ino hezkirinê Xudan hezkirinê bi rastî ye. Hezkirinê Xudan ji me re qedimand. Xudan dema hat ser xaçê, Îsa Mesîh hat ser xaçê û heyetî xwe ji me re qedimand ji bo ke em em xelas bin ji çi? Ji mirinê. Em xelas bin ji guneh. Lema em bi heyetî xwe de em miribûn. Lekin Îsa Mesîh hat ser xaçê û temenê gunehê me da. Îsa Mesîh dihat ser xaçê bi nefsê xwe nefkirî, ne bi keremetê xwe nefkirî. Keremetê xwe hat çikandin li pîşê wê şe'bî. Nefsê xwe hat çikandin. Çûyî ser xaçê. Ji bo çi? Le'enno ji me hez kir, le'enno ji te hez kir, le'enno ji xakê me hez kir. Ji her keskî hez kir, ji bo wê tiştî çûyî ser xaçê ji bo em ji mirinê derkevin, em bin destê Îblîsan nemînin. Bi hezkirin ku ez tiştekî bikim ji kesî ez jê hez dikim, hew çi dixwaze? Xwedê ji me hez kir, berî em jê hez kir. Xwedê ji me hez kir, Îsa Mesîh fîda kir ji me re ke em heyetê ebedî bistînin. Em bi hev re em ayetkê bixwînin ji Rîsaleyê Yuhenna ê yekê û Esahê çarê û ayetê dew yekê. Divê hezkirîn û yanê ehebbe. Madem ku Xwedê bi vê awayî ji me hez kir, divê ku em jî ji hev hez bikin. Xwedê bi vê rengî ji me hez kir, Xwedê bi vê tonê ji me hez kir, lazim em jî ji hevde hez bikin. Xwedê çitonî ji me hez kir? Xwedê Îsa Mesîh fîda kir ji bo min û ji bo te, ji bo em ji heyetî ji bin destê Îblîs xelas bin, em heyetî ebediyê bistînin. Bedava em vê hezkirinê Xudan ji xwe di xwe de bibînin, bi lezim em jî vê hezkirinê di nav milet de biçînin, vê hezkirinê di nav aîlê xwe de biçînin. Vê hezkirinê gi min ez tiştî ji xwe re naxwazim, bi ez însanî jê hez dikim, raziliqiyê wê çi ye, xwestekê wê çi ye, lezim ez xwestekê wê bi cih bînim. Ekîd ne bin emrê wî şexsî kevim, lakin ez wî şexsî îzîaj nekim. Xudan çi ji min hez dike? Xudan ji min hez dike ke ez wesiyê Xudan bi cih bînim, ke ez xwestekê Xudan bi cih bînim. Yanî Xudan, em dizanin Xudan ji çi hez dike û Xudan ji çi hez nake. Û di xwe em gotinê Xudan dixwînin, em dizanin Xudan bi çiturî ji me hez kir û ji ber me xwe Îsa Mesîh fîda kir ke ke em jî wê hezkirinê di nav hev de, di nav xak û biraka de, di nav dêk û bavika de, ekter jî di nav aîlê de, Em biçînin. Paşê em di nav xelkê de biçînin. Bedava Xudan ji me hez kir û vê tişta vê hezkirina me xiyam kir, em ayetê bi erebî jî bixwînin bi kesê kurmancî ew nekir. Dibe Eyyuhel ehibbe in Allah qed ehebbena hekeze yenbegî lena eydan en yuhib ba'duna ba'dan. Yenbegî yanî lazim wî dûnî te hez kir, em ji hev te hez bikin. Bila hezkirinê me hezkirinê heqîqî bê. Her bi xêr e, Xudan xwedî hezkirinê ye. Me dixwaze vê hezkirinê em di nav hev de belav kin. Vê hezkirinê em ji hev re xiyam bikin. Dixwe em vê hezkirinê di nav hev de belav kin, nixtê hûr em kir ser biskinin, em kir ser teng kin, nixtê tev muhim hezkirin di nav aîle de mabînê mêr û jin de. Em dixwazin ji aîlê me re de me re vê hezkirinê di nav aîlê xwe de biçînê. Û di nav berleqê xwe û kulfetî xwe de biçînê, paşê bera di nav xwe birakit xwe û bavkî xwe û xelkê de biçînê. Hejmarê bera de bera dest pê bikê. Dewra em dibînin 90 ew 80% zewaca nixweşê ne. Ya ji hevde hez nakin, ya her kes dil digîndiye, ya cî digîne niqtakê hevde ber didin, ya digîne niqtakê helek bêrikê di dere xastin niqa wadê Ewropa. Berzexa çûn Ewropa heqîqet bêrik e. Bêrik e li kişkê hez nake, her kes bi xwe xwe çû. Xudan vê tiştî me naxwazê. Dawa van dawet kirî, dawa evna hatine dergistî, çiqa bi hev şêrîn bûyîn. Înan ke şobînê xwe nedidan alemê, şobînê xwe nedidan kesî. Lê hev şobîna ku de çû? Hev ferqa ku de çû? Mana tu çi hebî? Mana tu tama hebî, mana tu xwestekin hebî. Ve dawa xwestekê xwe bi cewab îşê xwe berde xelas bû. Em seraheten kin waqî wî tu niye. Bes lê Xudan çi dixwazî? Xudan dibê dawa ez ji kulfetê xwe hez kim, lazim ez sekim xwestekê xwe çi ye? Ez gindi birî nekim, ez gindi nêşînim. Ez sekim çi rizqê gindî ye ez jê re biqetînim. Ez xwe fîda bikim ji bo gindi. Ez biqetînim, ez hezkirin vê dunyê tê qetandin. Ne şûrê ez ji te hez dikim. Ez şûrê ji te hez dikim fêdê nake. Lê fe'l gerek e. Fe'l gerek e ez çi dunî, ez ji kulfetê xwe hez dikim, jin nefs weqet jin çi dunî ji mêrî xwe hez dike. Zekê mêrî gindi çi dixwaze, em teban ne mesela şîvê hez dike. Tiştin ji wê girantir heye. Ez mêrî xwe razîkirin dikim, sekim xwe sekê xwe çi ye? Ez tiştî mêrî min hez nake, ez nakim. Tiştî ez jê hez dike, ez bikim. Nefs weqet em li ser xwe mabînê xwe Xwedê ditaqînin. Xwedê ji me hez dike, em gor fikrê Xwedê bimeşin, gor wesiyê Xwedê bimeşin. Ne gor em gor fikrê xwe bimeşin. Me got îmanê me mehebe mehebe naxwaze tu nefsê xwe bimeşînê. Nefsê te nefsê xwe dike bîr bike, dike keremetê xwe ji bîr bike, dike keremetê û nefsê şexsê te jê hez dike. Gibrokî te ye, gipofkî te ye, gilgilfetî te ye. Ve mehebê dike tedhiyê ke, dike biqedmînê, ne dike bi şora bike. Ve Xudan jî wê tiştî me naxwaze. Xudan naxwaze em bi şora bin ya Reb em ji te hez dikin. Ya Reb em ji te hez dikin welakin ka hezkirinê te ji Xudan re? Hezkirinê te ji Xudan re kanî? Taban ehlil alem min bi roj esîs re mewdûa ka wilo da jin kir 4 sal in bavkî xwe re nenokê sebeb xîlaf aîlî. Hew jinka ji bavkî xwe pir hez dikir. Ekîd kes tune ji bavkî xwe hez nake. Welakin bi min re digot ez zêde bavkî xwe eliqî me. Ez zêde pê eliqî me û 4 sal in bi dengî bavkî xwe nebîstî. Xêr e leno kibriye tenazul nake ê siyê ê dûr gende ehlil alem vê re dibên çi? Xwe tenazul meke, bavkî xwe ride meke, bavkî te nehêjayê tu vê ride kê bila here bi wê hesretê bimrê. Te Xweda vê tiştî ber nedielmînê. Xudan hezkirinê ber nedielmînê. Bavkî min ez anîm, ez mezin kirim, bavkî min xeletî heqî min, ez ê bavkî xwe bavkî xwe bisebhînim, ez ê bavkî xwe af kim, ez ê bavkî xwe ride kim, ez ê tenezul kim. Ne ez ê kibriya cem hebe, tewala cem li te nebe. Berdewam min ez Xwedê kir, ez herim malekê hew jina were wê malê rûnê û em vê re rûnin. Saetkê tenê min vê re deng kir, saetkê tenê vê re deng kir. Wê rê din jinikê bi bavkî xwe re deng kir. Û telefon nekir ku min bavkî xwe re nekir ku îstiqbalê bavkî me îstiqbal kirime ku me înan nedikir bavkî me tûnî me îstiqbal kir. Bavkî me tûnî li me red kir. Û bavkî min got ez ji mêj de ez lêvê te me dengê te bibîsim berî mirin kir. Bes min jengê re min got ne min şikir ke şûrê Xwedê şikir ke. Gotinê Xudan şikir ke. Leno Xudan wê gotinê ber me dielmînê. Xudan dielmîne em ji hev te hez kin. Xudan dielmîne em ji hev ve nêzîk bin, em ji hev ve dûr nekevin. Jinik dibê xemek û kulek di dilî me de hebû. Êşek di dilî me de hebû, min rû rû dikişand. Gava bavkî me mir nekir, min şopînek dî şopînek heqîqî. Min hezkirin dî hezkirinê heqîqî. Hezkirinê Xuda min şopînê Xuda ket dilî jinkê. Ve xwe ku birakê min, hezkirinê me ji hev re, em lezim ji hev hez kin wek Xudan çû ji me hez kir û fîda xwe fîda kir ji ber me, ji ber ku em eleqetê me bi Xwedê re bi hev bînê. Yani em ji Xwedê dûr ketibin em li sultanê Îblîs de bûn. Ve Xuda dixwaze em li ser rûyê erdê em vê hezkirinê ji hev re xuyan bikin. Em vê hezkirinê ji hev re eşkere bikin. Niqteyê duduyê em li ser nekin, pir kes hene di heyetê me de ji me hez dikin, ji me re nêzîk dibin, welekê didî meşîetê Xwedê, didî fikirê Xwedê. Hezkirinê xwe ji me re meslehet e, hezkirinê xwe ji me re ne gor fikirê Xwedê ye. Ve em ji wê însanê de xwe em keşif dikin, em jê dêşin, em jê birîn dibin û em gêne dikarin af kin. Lakin Xwedê dibê af kin. Lema em çima xelatên heyetê xwe dikin, Xwedê dibê ez we af dikim, lê bê te me diwarê tûbe bikê. Ve vê jikê bixwî xwe af kir û tûbe kir. Af kir û tobe kir, ber çi tobe kir, ber tobe kir çar sal in heyetê min derbas dibe rû bi rû ev kil û êş in û ez bûkî xwe re dernakim. Ez hûr min deng kir, min re got ku te dengkirin min re deng kirî û min li bale din rê ku ku îşeqek xwe re dihat min bû nûrik min dît. Teban gotinê Xudan heyetê eceb didê me. Hezkirinê Xudan ji me re heyetek eceb didê me. Ve mehebê mehebê heqîqî ebeden mehebê ebeden la yufsa. Ve hezkirin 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 Xwedê me Xwediyê hezkirinê ye. Xwedê me dixwaze em bi hezkirinê ber hev de werin. Elwanê me me got em dibêjin Mehebe la tutluba li nefsiha. Mehebê ji nefsê xwe re nexwest. Dixwe ez kê di mal de bi kulfetî xwe re kulfetî min çi bi min bike, tiştî ez dixwazim kulfetî min bike ez razî bibim, welakin tiştî kulfetî min dixwazê ez nakim. Te bi xêr e, dixwe tiştî ez dixwazim ev şexsa ji min re dike, ez kêfxweş dibim, bi xêr e, gor fikirê min û gor meşîetê min ez çi dixwazim wek ez dixwazim dane. Te bi xêr e ez wê şexsî gor gorî muamele nakim. Lê ne bi şert e li hemser eylê dem dikin neno 90% di aîlê de de mişkile çêdibin neno hezkirinek heqîqî tune ye. Neno her kes meslehetê xwe dixwaze, her kes nefsê xwe difikirê. Çavê me ê pir me got ge meselen ge mêr ge jin tu bîstan û xwest ge jê rêna hefta pê berdewam bike. Xêr e. Manê çi? Yani ku jê xalî bû nikarî baniya. Ekîd ku jê xalî biba ê baniya. Ku hezkirinê Xudan ji me re em di nav hev de diçînin, xêr e ku hezkirinê me di nav aîleyê me de yek be. Kulfetî min çi xwest, ez karim em jê re biqetmînim û wek hewa dixwazê ez gor fikirê girde herim, ez girde nêşînim. Herwiha ez du dî kulfetî xwe hem ew kulfetî min du dî me here tiştî ez naxwazim ez bikim ekî de min ne hezkirine. Tu hezkirin tethiyê ye. Hezkirin tu xwe biqedmînê. Hezkirin tu xwe tu xwe biqedmînê ji xêrî xwe re î dijê hez dikê. Hezkirin Xwedê de xwe em xulq kirin bi hezkirin em xulq kirin. Xwedê ji me hez kir. Em hur xulq kirin. Xwedê em nekirin qefeskî û dor me negirt negot ez te hez dikim nome ji vê û dê dernekevê. Em pir kesan e hezkirin fehm kirine û ez kulfetî xwe di hundir dikim, ez ser kilî dikim, memnû ez derê derve lê ez jê hez dikim, ez nixwazim tişt warê serî girde, ez dixwazim di hundir de bê. Eva edem sîqa ye, ê duduyê edem mehebê ye. Sîqa tune û mehebê tune. Dema ku mehebê û sîqet hebe, fe ê ez jê hez dikim ez hurriyetê pê bibim. Ne ez di hundir dikim û ez dûrê pê ser kirî dikim. Em pir vê tiştî di nav xwe de jî dibînin. Em giştine esilkî ino însan hukmê ser hevde bike. Bil'ekis xwedî me dibê ji hevde re tedhiye kin, ji hevde re berdewam bikin ku hezkirine û hev re berdewam bê. Ez Çi dixwazî kulfetî me ez jê re biqedînim, teb'an bo meşîetê Xwedê. Ez çi dixwazim kulfetî min re biqedînê, bi hezkirinê me ji hev re mutebadîl e. Kêr li eno ez meşîetê gende dikim, ew meşîetê min dike. Û nefs wexta em hendek meşîetê Xwedê dikin. Kêr li meşîetê Xwedê ji me re eno em hûr fikrê Xwedê bimeşin, weseyê Xwedê bimeşin. Xwedê ji me hez dike, Xwedê ji dixwaze em bikin, em lez ma Xwedê dixwaze em bikin. Em Xwedê nas bikin. Em mehebbê Xwedê û hezkirinê Xwedê ji me re wê em nas bikin. Bi hezkirinê Xudan, Xudan ji me re Agir fîda hat ser xacê. Hezkirinê xwe da me, Xudan ji me hez kir berê em jê hez kir. Xudan em bi xwe naskirin da. Em bi xwe naskirin da çi dûrî hezkirin e. Gap kitabê pîroz vedikir, til dikê ehdî ecel dî ser hezkirinê derdikê. Ser hezkirinê Xudan ji me re hezkirinê me ji hevdu re. Teqrîben dorê 100 bi 101 ayet derdikir ser hezkirinê. He Xwedî me, bîdayê Xwedî me em bi vî Xwedî me em bi xwe naskirin da Xwedî hezkirinê. Herdewam di em di Încîlê Yuhenna de Îshahê 30 ayetê de şeşê dibê Le'ennehu hekeza ehebbe Allah al-alem hetta bezele ibnehu al-wahîd likey la yehlike kulle men yu'mine bihi bel tekûn lehu hayat ebedî. Xwedê bi vê rengî ji me hez kir. Bi vê rengî ji me hez kir û lê xwe ji ber me xwe fîda kir gem heyatî ebediyê bistînin. Lê hezkirinê me, hezkirinê Xweda ji me hez kirî û em xelas kirin û heyatî ebediyê stand. Vê hezkirina em vê sûretî li ser erdê bi hev didin. Em hûr li dikin ev tercîh li ser aîlet û li ser mêr û jin lana em dibînin xerabûnê çêdibe, em dibînin mişkilê çêdibin, em dibînin tiştî çêdibe û berdanê çêdibe û qiçik li orta dimînin. Ji ber çi? Ji ber le'no ez gor fikirê xwe dimeşim û kulfetê min gor fikirê xwe dimeşê. Hew rêkekê zane û ez rêkekê zanim. Ne ez gor meşîetê min dimeşim ne hew gor meşîetê min dimeşê. Leze mehebbê mutebadil bê. Ez xwestekê girê bicivînim hew xwestekê min bicivînê. Hev hezkirin e. Û ne silaha Xudan dixwaze, tu xwestekê Xudan bijî bîne. Xudan dixwaze, Xudan tu ber te her xelaq kir. Xudan te nekir qefesê. Welakin Xudan li benda te ye tu wek wek Xudan çû Îsa Mesîh qediman ji bo te. Îsa Mesîh daxwe çûye ser xaçê xwe bi birakê min. Bi nefsê xwe nefkirî, bi keremetê xwe nefkirî. Daxwe Îsa Mesîh berbaş kirine, daxwe salîb rakirî, daxwe xwîn û xirar ser çavan de dihat. Ji ber çi? Çû ser xaçê ji ber çi? Îsa Mesîh memleket nexwest, milk nexwest. Me'ano kanî memleket bibirin, kanî milk bibirin, lewra ew xwedî xwedî esmana ye, ne xwedî erdê ye. Welakin hat ki hezkirinên me bibînê. Hat ki bibînê hezkirin çi wa. Hat ki bibînê ki birak ji birêk hez ke. Hat ki xak ji xakê hez ke, bavik ji dêkê hez ke, mêr ji jinê hez ke. Xêr leno, Xudan da hat dibê, dibê, Yetruku racul abahu wa ummahu wa yeltaziqu bi imraatihi. Diha mêr, diha bavkî xwe, dêkî xwe dêlê, bi jinkî xwe bi saliqê xêr re no her dik cesedek in, her dik yek in. Te ez kê çû vê cesedî, gor meşîetê vê cesedî ez kê bimeşim. Gor gor meşîetê ortaqê xwe, ne gor meşîetê xwe. Ekîd ez dixwazim her tiştî wek ez dixwazim a bikim lê ez Xwedê naxwazê wek tu dixwazê bikê. Xwedê dixwazê wek tu î tu jê hez dikê tu tu ewê wî bicivînê, tu xwestekî wî bicivînê. Xwestekê îfetî xwe, xwestekê birêvî xwe, xwestekê bavkî xwe kere bila bêle bike tu qiçkê Xudan e. Tu qiçkê Xudan e. Lano hezkirin Xudan dibê nefs di Rîsalê Yuhena de vê yekê de û ayetê Rîsalê yekê esahê çarê û ayetê heştê dibê we men la yuhib lem ya'rif Allah lana Allah mehabbe. Men la yuhib lem ya'rif Allah. Yanî î hez nekir vê bi vê rengî bi vê donî Xwedê nas nekirî. Erê nas dikê Xwedê heye welakin dilî Xwedê fehm nekirî Xwedê çi jê dixwaze. Men la yuhib lem ya'rif Allah le'enne Allah muhebbe. Le'enno Xwedê bi xwe hezkirin e. Xwedê bi xwe xwedî hezkirinê ye. Fedaxwe tu şûrê Xwedê xwe nêzîk bê û tu Xwedê heqîqeten nas kir Xudan xwedî hezkirinê ye û Xudan dixwaze wê hezkirina di nav miletî de were çandin. Bi saetkê, bi saetkê bi şûrê hezkirinê Xudan û bi gotinê Xudan ne min we kir. Gotinê Xudan, gotinê Îsa Mesîh hêj hevjinka çar sal in ji xwedanî xwe dûr kevê, bavkî xwe dûr kevê, bavkî xwe re dengê. Xêr li eno em didî ehlî alemê ne. Xudan ehlî alemê naxwaze em ji hev hez bikin. Xêra ehlê alemê di bin meşîetê Îblîsan e. Îblîs naxwaze însan ji hev hez bike. Îblîs naxwaze jin û mêr bi hev re heyetê xwe temam bikin. Îblîs naxwaze qiçik bin li bin bavk û dêka de mezin bibin. Dixwaze qiçik bi tenê mezin bibin, di bin meşîetê Îblîs de bin. Fewda mezin bibin, şer'a mezin bibin. Bi meşîetê Îblîs ino em ji hev dûr kevin. Welakin meşîetê Xudan em ji hev ve nêzîk bin. Em hezkirinê bi hev bin. Em xwe ji hevdu re tedhiye kin. Em xwe ji hevdu re bixetmînin. Em hesab nefsê xwe nekin, hesab fikrê xwe nekin. Em hezkirinê ji xwe re nequlbînin. Ku filan kesî ji min re hana nekir, ez jê hez nakim. Xêr e, wek ez dixwazim lez bike. Ne tê we bike. Tê we bike. Tê we bike, hezkirinê Xudan bi cih bîne. Çike te got Elohî Xudan im û hesab gor fikrê Xudan û Xudan ji ber min ve hat ser xaçê, heyetê xwe teslîm kir, ji ber me çû mirinê. Û rabûye rûyê sitiyê, ji bo çi? Ji bo heyetê ebediyê bike. Vê hezkirina Xudan dixwaze hero gotinê Xudan dixwaze vê hezkirinê bi me naskirin bide. Her kesî Xudan nas nekirî, Xudan xwediyê hezkirinê ye. Bi hezkirinê Xudan em bi meşîetê Xudan bike. Meşîetê Xudan bike û nefs wexet meşîetê însanî tu jê hez dike. Heke tu ji Xwedê hez dike, tê hesab fikrê Xwedê bike, hesab meşîetê Xwedê. Û ku tu ji kulfetî xwe hez dike, tê hesab meşîetê kulfetî xwe bike. Ne bin emrî gen te de bimeşe, ne wekî, ne hesab çi salê hez bê kulfetî re, çi rind e, ji çi hez dike. Cin nefs, cin nefs şî, şuûr mutebadil. Û ji bovkî min re, ji dêkê min re, ji bakê min re, birokî min, Du sala min de nekir le'eno min nem îmanê xwe bi Rebê xwe kir. Du sala min re de nekir. Welakin her rû, her du rû, her heftê du neqla min telefîn jinê dikir. Min digot birokî min re bê ez jê hez dikim. Birokî min re bibe ez jê nexwirime. Min bîrê dengî birokî xwe kir, dixwazim dengî wê bibîsim. Û min jê re li mê dikir, be'dî du sala min re deng kir. Be'dî du sala telefîn min kir min re deng kir. Xudan însên dixeyrînê. Xudan fikrê însên tê xeyrandin. Welakin çi? Tu gor hesab fikrê Xwedê bimeşê, tu jê re nêkê, Xwedê fikrê te digawarê û fikrê wî kesî tu vê re tê tê digawarê. Lano xêr e Xwedî kulî. Gotinê Xudan gotinek heq e, gotinek bi cî ye. Ve gotinê Xudan dikeve nav îstî, dikeve hindir dil, dikeve mêje, dikeve her derek însên ge gotinê Xudan tê çandin. Ve gotinê Xudan lezim em di heytê xwe dicivînin û em nas kin hur û em hatine ge em nas kin Xwedî me Xwedî hezkirinê ye. Û em nas kin lezim em xwe tedhiye kin bi însanî em jê re hez dikin. Bila hubî hezkirinê me û hubî me ne meslehet bê. Bila tedhiyê bê. Bila tedhiyê bê û sekê aîlet ê çû bibe û xak û bira ku çû bibin bi hev re em gî yek in. Em gî bi yek bin. Xêr li em em gî hesab gotinê Xudan û hesab meşîetê Xudan û hesab fikrê Xudan em dimeşin. Leno fikrê Xudan ê te sifte hezkirin e. Em ji hev hez bikin her tiştek ê bê hezkirinê were helkirin. Her tiştek bê hezkirinê ê were ci. Hezkirin, hezkirin, ger em ji hev hez kin û em hesab meşîetê xwe nemeşin. Fikrê em hûr dixwazin bibin gotinê Xudan û bêserê Xwedê ji me re ino em nefsê xwe nenerin. Em nefsê xwe ji bîr bikin. Em li keremetê xwe nenerin. Keremetê ê em jê hez dikin û wê nefsê em jê hez dikin em sekin xwestekî wî çi ye. Xwestekê wî çi ye em wê razî kirin bidin. Xwestekê Xudan, xwestekê kulfetî me, xwestekê mêrî me, xwestekê dê bovkê me ro givêle bike em qiçkê Xudan in. Amîn xwe birakê me. Saeta we xweş û gotinê Xudan hûr û pêroz e ji me re. Gotinê me hûr û deng kirî ino em vê gotinê heyetî xwe de bi ci bînin. Lano Xudan ji me hez dike. Bila di fikrê me de be Xudan ji me hez dike. Bila di fikrê me de be em vê hezkirinê di nav ewliyê xwe de, di nav malê xwe de bimeşînin. Amîn. Em ber bi pêroz.